Hemî demê we xweş bin şopînerê me hêja û delal. Ji bajarê Qamişlo em cejna qurbanê li we pîroz dikin. Me raştiya tûrikê xwe û me di nava xelkê jî digerin, me pirs û diyariyê xwe jî hazir kirine. Ka bi me re bin em bi hev re bernama xwe dest pê bikin. Dem baş te riya bo? Ehle û sehle û ser çava û natin ser sera û ser çava. Çawa yê? Walla elhemdulillah ez baş im tu sax bî. Ez kam te nas bikim? Eh. Xweşnav Mecîd Mehmûd ji Qamişlî. Bajarê Qamişlo ne? Ser çava. Tu li vir çi karî dikî ya bo? Walla dikana me heye ez pakêta bi cumlê mufereq difiroşim. Eh. Ji kengî di vî karî de yî? Walla ev şuxlê hema teqrîba deh sal e. Emir dirêj be. Ê kar heye yanî şuxul heye? Xwedê elhemdulillah pak e yanî. Carna heye û carna tune û mişekel yanî. Em xwe diqedînin. Ya bo wek dibê va eyd jî nêzîk bûne. Hazirê we ji eydê re çi ne? Baş in em eyda em ê eyda xwe çêkin yanî. Em şeker dikirin û goşt dikirin û dirin cem hevdu ew. Esar baş in yanî? Baş in baş in. Ji berê çêtir in. Hinkî çêtir çêbûyî he. Baş. Em jî ji bernameyê Tûrkê pirsane. Ev tûrik min re ye. Ez pirsê xwe û diyariyê xwe dixêmê. Ez ê pirsa xwe bikim. Tu bersiva min rast bide ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir î jê re? Înşallah, înşallah. Pirsê me xweş in. Ser stranan e, ser hunermendan e, li ser dîrokên heseb. Û tu nesîbê xwe. Ê ne mişkil e. Ya ehla û sehla. Belê. Dibêje dengbêjê Kurdo, dengbêjê Kurd Şakiro ji kîjan parçeyê Kurdistanê yî? Şakiro? Şakiro e. Tê îhtîmala te bidim wala bê îhtîmal wilo ya vaya? Mane ew çar parçeyê Kurdistanê ne ji kîjan parçî yî? Bakur, Başûr? Şakir, Şakir çi? Şakiro, bi navê Şakiro tê naskirin. Dengbêjekî bi nav û deng a. Ez nizanim. Ji Rojhilat e? Ê nizanim. Di aliyê strana wan jê hatî hunermenda? Ez pak im yani. Dengê te ne xweş e? Hê? Dengê te xweş e? Yani dengê min na na ez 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 nastrêm yani. He he. Belê. Te got Şakiro ji ku ye bi xwe? Ji Rojhilat. Ji Rojhilat. Tu bawer î jê ya tu? Ez bê wilo ye. Ahlen ahlen stas. Ha. Nizanim. Naguhere. Ez bi tabet nizanim de. Bes yani Tu naguhere. De hinkê musaeda min bike mesela. Tamam. Ez ê Başûr û Rojava jê rajêmê, ez ê Rojhilat û Bakur ji te re bihêlim. Yek ji vana ya Bakur ya Rojhilat. Bakur wek min got mane? Te destpêkê te got Rojhilat. Na Bakur Bakur. Bakur Bakurê Kurdistanê. A dawî tu naguher. A dawî xeyr. Dem baş te riya bo çawa ye? Sax sax be. Elhamdülillah. Sax. Ez kam te nas bikim? Navê te? Menan Ahmed Davud. Ji bajarê Qamişloyê. Bajarê Qamişloyê. Sax. Tu hatî vir çi tu xirada bikire? Xirada ji xwe bikerim herim mal. Haziriya xwe ya eydê dike. Hazirî xwe ji eydê diçin. Wala şekir mekir çek mekir zarok. Em werin cem û eydê. Ehlen ve sehlen. Wey sabe. Çavê te nêşin. Ya bo em jî ji bernameyê Tirkiyê pirsane ev tûrik min re ye. Tu vî Tirkî nas dikine we berê bi kar tanî? We berê bi kar tanî ev tûrik. Ev tûrik ê digere xwe bi kar tiyanin. Erê ey got digere ha. Erê. Min jî ana min pirsê xwe û min diyariyê xwe xistiyê. Bernameyê min navê bernameyê me Tirkiyê pirsaye. Her hefteyê carekê ez li bajarekî digerim. Îro jî hatim bajarê Qamişlo. Ez ê pirsa xwe ji te bikim. Tu bersiva rast bidî ez ê diyariyê bidim te. Tu hazir î jê re? Spas pirsa xwe de. Beş. Belê yabo dibêje çiyayê Biradost. Biradostê. Li kîjan parçeyê Kurdistanê dikeve ev çiya? Çiyayê Biradost Kurdistana Iraqê. Başûr. He başûr. Tu çûyî aliyê wî alî tu geriyayî? Ez çûme bes neçûme çiya ha. Ez çûme Kurdistanê. Çûm Kurdistanê. Tu çû bes nas kin û çiya? Zaxo û Hewlêr, Duhokê kişî geriyame. Têra xwe geriyayî. Erê. Tu neçûyî aliyê Bakur? Ne gelekî wela min neket. Derfet çênebûne? Dema çênebû. Çiyayê Biradost te got li başûr bersiva te dawît naguher. Na naguher. Dem baş derya bo çawa ye? Dem baş gelkî xêrê ser ser û ser çava hûn hatin. Çavê te neyşin. Ez kam te nas bikim? Ez Mihemed Bavê Şepal im. Karê min şînkayî wek hûn dibînin. Bajarê Qamişlo. Serçava bi te. Bişter bi navê bavê Şepal tê naskirin ne? Belê. Serçava. Te got li vir çi karî dike? Şînkayî difiroşe? Belê wala kar karê şînkayî wan tu dibînin pilê tirî, bamîne, mazêlayî ev karê min. Quwet bişter. Ev çi qas te tu di vî karî de yî? Xwedê zû ve yanî. Me xwe li vî karî kir bela û em mal ser vî karî. Elhemdillah yanî. Û hereke heye yanî çûn û hatina sûkê heye. Xwedê ana min e dema eydê hereke heye bes wek mesela demin carna jê te dî hereke firo hereka firotnê baş û carna şiste ev wilo yanî. Bes ana cewê eydê çûn û hatina xelkê baş e. Bes ana gelek xelk xwe xwe li aliyê şekira û cila ma cila dike. Û haziriyê we ji eydê re çi ne? We şekirê xwe, kulîçê xwe hazir kirine? Erê teban ma şalî jêr navê. Xase wextê ku zarokê te yî hûr hebin ber ku eyd bi zaroka xweş be. Erê wele me hazirî jêr kirî çawa me nekiriye. Sax be cejna we jî gelkî pîroz be. Em jî ji bernameyê Tirkiyê pirsane. Ev torik min re ye. Ez pirs û diyariyê xwe dixêmê. Ez ê pirsa xwe bikim. Tu bersiva rast bidî ez ê diyariyê bidim te. De bipirs. Hazir im. Bernameyê me çawa? Em her hefteyê carekê dirin bajarekî ji Rojava. Îro jî min li bajarê Qamişlo bû. Ser ser û ser çava hûn hatin. Ez pirsa xwe derxim tu hazir î jê? Kerem hazir im. Pirsa me dibêje di kîjan salê de sînema bajarê Amûdê hat şewitandin? Di sala şêstî de bû. Te nehişt xeyarata jî bidim te. Ma min zanîbû nehecî xeyarata ye. Ev tiştê wilo bi êş û di mejiyê me ro de tê kolan. Yanî nehewcî xeyarata bêjim. Ma ne di wê salê de bû. Ez nizanim. Min xeyarat da. Tamam. Di sala 1960, 1961, 1962, 1963. Na wala zê bê 60. Dem baş were hûn çawa ne? Serçava ehle û sehla bintî gelekî bi xêr û xweşî hatine. Çawa ya bû? Welat sax be Rebî em dûytina we gelekî kêfxweş dibin. Serçavê min ehle û sehla baş elhemdulillah. Du qed sax be Rebî serçavê min. Ez kam te nas bikim? Mihemed Hesen Hisên bavê Hisên ji bajarê Qamişlo ye. Bajarê Qamişlo ne? Tu çi karî dikî ya bo? Mehela me nê elbîsê heye bintî. We tu ji bo te û tu ya bo? Navê min Cemîl bavê Zinarê ez ji bajarê Qamişlo me. Ez mewzif im di neqil de. Tu hatî vir sûkê karê te heyî ne? Bi Xwedê hat vir karê me hebû. Min rêya xwe mirabê xist. Cê wezîfa me û dem cê nuqta xwe. Heta. Haziriya wê eydê çi ye? Xwedî baş bike. Şivan mero mecbûr e mero şekê xwe radê xwe bîne û haziriya xwe eydê bike. Cejna wê eydê jî pîroz be. Çavê te nêşiniya bo. Em jî ji bernameyê Tûrkiyê pirsan e. Ev tûrik min re ye. Ez pirs û diyariyê xwe dixêmê û ê bersiva me yê rast dide em diyariyê didin wan. Tamam. Hûn hazir in jê re? Em cahil in. Bela pirsê te pişkî sivik in li gor xetiyarîbûna me be. Aa xweş in û ez ê alîkariya we jî bikim. Belê stran e ez ê navê stranê ji wir bêjim zê bêm kîjan hunermendî gotiye ev stran. Dibêje strana ku dibêje ez tena di malê dinê. Hema çiya xwe gotiye. Ya ya kîjan hunermendê kurd e. Ya kîjan hunermendî. Ez ê ji wir nava bêjim û a rast di nav de yî. Navê qesîda wî çi ye? Enwana wê? Ez tena di malê dinê. Stran, navê stranê. Erê erê. Dibêje Seîd Yûsif, Şivan Perwer, Mem Ararat, Ciwan Haco. Na Seîd Yûsif. Nih ana te got Mihemed Şêxo yanî belê no Mihemed Şêxo jî hîn stran ev stran gotî bes em bêjin xwe a kê stran. A Seîd Yûsif. A Seîd Yûsif te got û tiya got. Ez ê bikim Hemed Şêxo ya vaya. Mihemed Şêxo di nav de tune. Nav de tune? Na di nav de tune. Seîd Yûsif e? Seîd Yûsif e, Şivan Perwer e. Na na Seîd Yûsif e. Seîd Yûsif. A dawiyê hûn ji. A dawiyê ew. Ev stran ji berî ana jî bihîstî stranek kevnarê ye. Stranek kevnarê yî şolê xitiyar e xweş. A xuya kêfa te jî. Ya gelekî kêfa min e. Na dim malê. Dem baş ser ya bo çawa ye? Dem baş ser çavan. Ehlen û sehlen. Ez kam te nas dikim? Ez Haşim. Haşim ji bajarê Qamişlo. Bajarê Qamişlo belê. Ser çavan. Bavê çi ban dikin ji te re? Ebû Şêro. Ebû Şêro. Şêro. Ser çavan. Te got ji bajarê Qamişloyê tu hatî vir çi? Belê wela me hatin xiratin ji bo eydê bikin û şekir bikin. Erê xwedê. Haziriya xwe ya eydê dikin. Erê xwedê. Cejna we jî pîroz be. Cejna we jî pîroz be ser çavan. Hûn sax bin. Bijî wela hûn sax bin. Amîn. Hezar carî wela e. Çi karî dikiya bo? Xwedî carî ez muteahid bûm bes niha ez îxtiyar im ji xwe re malê rûniştime. Ji xwe re nexweş im erê wela. Elhamdulillah. Selametî înşallah û emir dirêj be. Ser Xwedê emrê te dirêj ke. Ya bo em jî ji bernameyê Tirkiyê pirsane. Ser çava. Ev tûrik min re ye. Belê. Ez pirs û diyariyê xwe dixêmê. Ê bersiva min rast didist diyariyekê diman. Em her hefteyê carekê dirin bajarekî ji bajarê Rojavayê Kurdistanê. Îro jî em hatin bajarê Qamişlo. Bijî bijî. Saet xweş. Ez pirsa xwe derxim tu hazir i? Pirsa xwe derxim. Kerem ka me zanîbû em ê bêjin. Na na inşallah tê zanîba xuya îl te çê hatiye. Ixtiyar bûna şê me. Belê ya bo dibêje bajarê herî mezin di Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de. Kîjan bajarê herî mezin? Bajarê herî mezin li cem xwe Qamişlo. Dibêje Hesekê, Reqa, Qamişlo, Kobanê. Xwedê Qamişlo. Tu dibêjî li Qamişlo. Qamişlo. Ê ez dibêjim Qamişlo. Tu dibêjî li Qamişlo ne? Ên ez hej Qamişlo dikim ez dibêjim Qamişlo. Ez dibêjim çi tiştekî xwe jê hebî ji Qamişlo re. Em hinek unsirî ne. Na ya bo. Ew ji xwe bajarê Qamişlo pir xweş e. Bes ino dibêjin bajarê ê herî mezin. Kurdistan e. Erê ji xwe jî. Bes dibêje bajarê herî mezin kîjan ji wan? Xwedî bajarê herî mezin nizanim. Belkî Hesekê ji vir meztir be. Belkî ha ne ekîd e. Berê Qamişlo mezin bû gelekî bes dîsê mezin. Yani dîsê ez dibêjim Qamişlo. Bersiva dawî nagore. Bersiva tarî Qamişlo. Dem baş ter ya bo çawa ye? Dem baş ter çavê me hatine ser serê min. Çavê te neyşin. Ez kam te nas bikim? Navê me Elî Mûsa ye. Bajarê Qamişlo. Ji bajarê Qamişlo û tu li vir kar dikin? Taxa Hilêliyê me. Sax be Rebî. Sax be. Tu li vir kar dikin? Li vir kar dikim. Xwedê dikana cilayê. Û li vir sûka A Tirka. A sûka Tirka. 35 salê me li va dera me. Sax be Rebî rehmet lê bavê we. Hazirkiriyê we eydê çi ne jê re? Xwedê ji dikanê re wala ji malê re? Her tiştî ji malê re ji dikanê re. Dikan hazirkiriya hevatê dikanê de nere. Îsal îsal hereket neyne. Vê eydê ha. Eyda biçûk baş bû bes vê eydê bi carekê re hereket sifir e. Û li malê jî bi Xwedê ca zaroka haziriyê dikin mî şixwe tiştek nayîne. Em eydê kerem nekin cem Ser çavê malon bin sidr li bêt ilkum û li eteb ilna dibêjin. Sax bi Rebî. Ya bo em jî ji bernameyê Tirkiyê pirsane. Wê ser çavê min. Çavê te nêşin. Ez Tirkiyê te xuya. Ne? Tirkiyê te tu rasî. Te nas kirine cî de. Belê ez pirsê xwe û diyariyê xwe jî dixêmê. Ez ê pirsa xwe ji te bikim. Tu bersiva rast bidî ez ê diyariyê bidim te. Em zanim em ê bidin. Em nizanim. Ser çavê min. İnşallah tê zanibe. İnşallah. Ez pirsa xwe derxim tu hazir î jêr? Ez cahiz. Tamam. Belê ya bo dibêje bajarê herî mezin di Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de kîjan bajar e? Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê vir di vir di. Li Helebê. Ka ji te xeyarata bêjim? Ka xeyarata bê. Hew Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Hesekê, Reqa, Qamişlo, Kobanê. Wala ez bêjim Qamişlo ne Qamişloyê. Ma te. Te arastan. Em nizanim. Müsaade bik. Mam çar xeyarata. Arast di nav wan de yî. Te got Hesekê. Hesekê. Qamişlo. Reqa. Reqa. Kobanê. Yek ji van e. Muşkile ez neçûm Kobanê ez anak bêjim Qamişlo gelekî mezin e. Û Hesekê Hesekê yanî Qamişlo ji Hesekê meztir e bi îtîbara muhafazayê jî bes ya nizanim. Belê mezin in bes û jê jê meztir jî hene. Jê meztir nexwe Reqayê. Reqayê ne? Bersiva te yî dawî. Tu bawer î jê? İnşallah. Û te got tu çûyî Reqa ne? Na ez têr derbas bûme bes ez neçûme Reqa. Xuyayî tu negeriyayî gelkî? Na na ez Latiqiyê geriyame Tertûs Şamê Wanakê li wir min dixwend. Bes em menatiqê din e. Ser çavê min. Dem baş er çawa ye? Dem baş ser çava hevalî. Ez kam te nas bikim? Ez Çinar im. Çinar Çinar. Ser çava bi te. Ji bajarê Qamişloyî. A ji bajarê Qamişlo me ji Enteriyê me. Ser çava. Tu li vir kar dike? A li vî mehelê sirafa kar dikim. Haziriyê wê eydê çi ne bi me û va eyd nêzîk bûye? Xwedê alem kêfxweşiyê dike, yê şekira dikirê, yê cîla dikirê, yê xiradê eydê, kara eydê dike. Erê bi Xwedê me ser dê de kara eydê kirî heta weke niha. Cejna wê eydê jî pîroz dikin. Ya we jî pîroz bê. Em jî ji bernameyê Tirkiyê pirsan e. Ev tûrik min re ye. Em pirs û diyariyê xwe dikin. Ez her hefteyê carekê dirim bajarekî ji Rojava. Îro jî em hatin bajarê Qamişlo û me te dît. Ez ê pirsa xwe ji te bikim. Tu bersiva rast bidî ez ê diyariyê bidim te. Tu hazir î jêr? Ez hazir im a. Ez pirsa xwe derxim. Belê, pirsa me dibêje şînwariya Orkêş li kîjan kantona Cizîrê dikeve? Eywa. Dibêje li bajarê Amûdê, Qamişlo, Hesekê, Dêrik. Xwedê el exleb ez bê Amûdê ya. Tu bawer î jê ya te wilo got? Ne ez bawer im Amûdê ya. Tu naguhere tê ser wê bimîne. Ser wê tê. Û hey şaş derkeve. Nesîbê min e. Qelefa min qelefo. Dem baş te re çawa ye? Wala tu sax be, elhamdülillah. Elhamdülillah ne? Xwedê bike. Ez kam te nas bikim? Ez Riyad ji Qamişlo. Bajarê Qamişlo ji Xerbiyê. Ser çava. Tu li vir kar dikine? A tu sax be. Ev çend salê te di vî karî de yî? Xwedê zû dem tê de. Yanî zêdî 25 sal e. A tu sax be. Û hereke heye yanî kirîn û firotin? Baş yanî wesa de. Ne wilo tu bê heyî û ne yanî elhamdülillah diqede. Haziriyê wê eydê çi ne? Xwedê baş yanî me heziriya xwe dikin. Haziriyê xwe malê kirin. A a. A wa te jî pîroz be wa. Spas dikim. Em jî ji bernameyê Tirkiyê pirsane. Ev tûrik min re ye. Ez pirs û diyariyê xwe dixêmê. Em her hefteyê carekê dirin bajarekî ji Rojavayê Kurdistanê. Îro jî em hatin bajarê Qamişlo. Wey sabe ez ê pirsa xwe ji te bikim. Tu bersiva me rast bidî ez ê diyariyê bidim te. Hazir e jê re? Hazir ka Ka nijana şara tê zanin pirsê me xweş in. Belê tu strana çilon tu jê hatî derbarê strana diyana? Yani li wa bisem'a. Erê tu dengê te xweş e? Na wala ne xweş. Û tu li wan guhdarî dikî kêfa te? Erê tamam. Yala. Pirsa me stran e, ez ji te re navê stranê bêjim, ez ê bêjim kî ev stran gotî. Strana ku dibêje ez te nadim malê dinê. Ya kîjan hunermendê Kurd e? Te nadim malê dinê. Dibêje xeyala te ji te re bêjim. Ya Seîd Yûsif, Şivan Perwer, Mem Arara, Ciwan Haco. Qey Ciwan Haco. Te berî ana li vê stranê gudarî kiriye? Min dîtiye. Stranek kevnar e. Ez te nadim malê dinê. Ne Seîd Seîd Yûsif. A çiye bawer we bêj. A Seîd Yûsif. Seîd Yûsif. A dawît naguhere. Ha û tê ser wê bimîne. Ser wê. Kerem ki ev jî diyariya te ye. Wê sax be şukra we dikim. Ez gelekî şukra we dikim. Wê sax be. Û înşallah eyda we pîroz be. Û avî miletî pîroz be û Xwedê xêrê bi ser welatê me dibişîne. Ez pir kêfxweş bûm dîtina te û spasiya te dikim. Saet xweş xatirê te. Her bijî ji te re, te rast got. Na kam sekin hîna me bi dawî nekiriye. Li Başûrê Kurdistanê ev çiya dikeve? Bi bersiva rast da me. Sax. Ev jî diyariya te. Na na. Te bersiva te bersiva rast da. Ev jî diyariya te yî hêjayî. Saet xweş. Her bijî ji te re. Belê di wê rojê de nêzî 283 zarokî hatin şehîd xistin di wê sînemê bi xwe de. Belê rast. Û ji xwe ev rojî ji ser miletê Kurd yanî. Rojek reş bû. Belê û nayê ji bîr kirin yanî. Belê. Bi destê destê zalima bû. Di sala 1960 de ev sînema hat şewitandin her bijîşter. Kerem ki ev jî diyariya te yê hêjayê diyariyê. A te jî xweş. Saeta xwe ser vî bernameyê û dixwazim bi roj bê û pêşketin di bernameyê we de hebû saeta xwe jî ser ser û ser çava hûn hatin. Em jî pir kêfxweş bûm dîtina te û spasiya te dikin. Saet xweş. Her bijî ji we re we bersiva rast da. Kerem ev jî diyariya te ya bû. Jîvayî we bersiva rast da hûn hêjanî diyariyê. Dixwazin dawî dijmar tişkî bêjin? Spasiya we dikim, spasiya qenata we dikim. Bi rastî cih rêz û îhtîramî hemû kara dike. Hemû mehfela mewcûd e. Mehfelê siyasî di mewcûd in. Spasiya we dikim û spasiya îdara we dikim. Birê me ceja qurbanê em ji bo we pîroz dikin û em serkeftinê ji bo we dixwazin û dayî serkeftin bi Rebbî. Û niha em li axa azad jiyan dikin, li axa azad. Kêf xweş hûn dîtina we. Saet xweş bi xatirê we. Her bijî ji te re bajarê Reqayê. Kerem ev jî diyariya te ye. Rehmet dê bavê we ji qenala we re û spasiya we dikim. Eyda we pîroz be. Ser çavê min ya ehle û sehle. Sax bi rehmet. Spasiya te dikin saet xweş. Na na rast li bajarê Amûdê ye li gundê Girê Moza li wir e. Her bijîşta te bersiva rast got. Em jî spasiya te dikin. Te bersiva rast got ev jî diyariya te ye. Xweş. Mariya va. Ya va. Dawî tişkî ji me re bêje. Saeta we xweş. Spasiya te dikin. Xatirê te. Her bijî ji te re ew Seîd Yûsif hunermendê Kurd Seîd Yûsif. Kerem ki ev jî diyariya te ye. Dixwaz dawî tişkî ji me re bêje? Saeta we xweş û Xwedê we biwefqe. Saet xweş xatirê te. Sağ Belê temaşevan û şopînerên hêja di vê kêliyê de em giyan dawiya bernameya xwe, pirs û diyariyê me jî bi dawî bûn. Ez bi hêvî me we demek xweş mer derbas kiribe. Li benda me bin heta xeleka bê. Bi xatirê we.